Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê vetîn girêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Temaşevan û guhdarên me yên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya bi navê bi Doktor Evbilçebar Boran ve sobetên Remezanê. Di rojekê din a Remezanê de, em hem bi we re û hem jî bi xocê me yê hêja birêz Doktor Evbilçebar Boran de bihebene. Xocê me yê muxterem, hûn bi xêr hatin, seran ser çavan hat. Em bêdawî ji Xwedê re hemd û şikir dikin ku em carekê din bextewariyeke mezin a bi we re bûnê dijîn, em ji we pir û pir hez dikin. Em jî ji te ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Xwedê ji we hemûyan razî be, em dibêjin nehaştî. Em bextewariya wê yekê dijîn ku em di bernameyeke din de dîsa dihevirine. Xwedê ji we hemûyan razî be û em guhdarî dikin înşallah. Xwedê ji we jî razî be xocê mî muxterem, mijara me ya îro xilasiya ji adetên xerab û girêdayî bûnan û azadbûne. Ger hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Xocê me yê muxterem, tevî ku zirarên wan tên zanîn jî, sedema ku mirovan be bi girêdayîbûnan be deh dide çi ye? Erê, tevî ku zirarên wan tên zanîn jî, sedema ku mirovan ber bi girêdayîbûnan ve derf dide. Afetên nefsa me ne û şeytanê ku ji sed bandorê li van afetan dike. Di dijminên me hene, yek nefs e, yê din şeytan e. Mirov nikarin ji adetên xerab dest derdin. Çimkî ji aliyekî ve îblîs heye, lê faktora serekê afetên di nefsên wan de ne. İblîs bandorê li wan afetan dike, sedema ku tobeyên wan di dest şikandin afetên nefsên wan. Mewlano çi digot? Aqil tobe dike, lê nefsî her tim wê tobeyê hera dike. Mesela mirov dibêjin, ez bi walahî û bîlahî ez ê dest ji vê adeta xeber dim. Lê belê hûn lê dinêrin ku sê me piştî wê dîsa dest pê kiriye û dest jê bernade. Sedem tenê afetên nefsî ne. Nefs di destpêkê de ji sedî sed negatîfiyê nîşan dide. Çimkî di dilê maneviyê nefsê de 19 nehaşî hene. Kîn û nifret, kufr derew, lehakî û zû. Hezûdî û dijminatî nezanî, çirûkî, hêrz û ayz, serhildanî, bêseberî, kîbir û pozbilendî, herz û çewet, nankorî, paşgotinî zend. Adetên xerab, bêvefatî, dirûtî, fitne û fesadî. Her çi adetin xerab ên herî nefs afetên wan in. Afetên nefsê û dahwazên şeytan her gav bi hev re hevrast in. Şeytan her gav mirovan dewetî wir dike. Şeytan mirovan dewetî serhildana fermanên Xwedê û ber bi qedexeyan ku xwestinên afetên nefsê dike. Ji ber wê ye ku Resûlê Xwedê dibêje, canê me bi tiştên ku nefs jê hez dike hatiye dorpêçkirin. Cinet jî bi tiştên ku nefs jê hez nake hatiye dorpêçkirin. Heke em dixwazin di vê dinyayê de bextewar bin. Ger em dixwazin ji adetên herab û ji her cure dayîbûnan filas bibin peya vê yekê, ji teskiya û tasfiyaya nefsê derbas dibe, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî bibe. Xocê mî muxterem, em karin zincîrên girêdayîbûnê çawa bişkînin? Heta ku afetên nefsî serdest in, çar konafên wê hene di destpêkê de. Adet, girêdayîbûn, tiryaçitî û îtîlaf. Beriya her tiştî, dava ku mirov tiştekî bi hergavî bi kar tîne, delime û pê re dibe adet. Paşê nikare xwe jê xilas bike, piştî wê jî dibe tiryakiyê wê. Di dawiyê de jî di wî kesî de digihîje asteke wisa ku dibe îtîlaf. Lî benî finasbûna ji vê yekî bi xwedîbûna daxwazeke ku li gorî reçeteya Qur'ana Kerîm ve mikune. El îblîsek û wan adetên fera par dike. Beriya her tiştî,
وکی کو دی سوره زمر آیت 17 دا تی فرمان کرن اوین کو خلج الدیتیا تاگوت دور خستن. چی کرن؟ بری خودان خوده خواستن بگیجا خوده. جگوری روم 31 بری خوده دن خوده بحازم دگیجن. ببین خودی تفاو ات نونج مشریکان. گاوا کو خوده دیده لوی کسی دا به خواستن ببینه. بنابی خوی رحمین تجلی که. او لپی هف به هفت فرکانان و 12 ایسانان وی دگین مرشید وی. گر لبر مرشید توبه و بکر لگولی فرکان هفتیان حتا وی روژه چه قاس کنه این وی هبن خوده وان همویان و دگرین فیران. جبو خلاص بون و جعادت خراب تنر و یکه. بزیده کرن آزی کیم خواه. بدی آواهی آفتن ده دل نفسی ده گاف بهان تهرین و تونه ددن. ای جار مفتاح خلاص بون و جعادت خراب و گریدایی بونا بماده ذکره. بذکر کرنی را آفتن ده دل مانوی یه نفسی ده کم دبن جیلی باندورا شیطان تنگ دبه. و گاوا کو ام پروژه کی بگی جن ذکر دائمی امی ایدی تری شیطان کلید بکن. ده دل مانوی نسی ما ده جنه آفت ده بری فاضیلت چیدول. داخواز فاضیلتان و داخواز رو یکن. جبر وی یکی ایدی ام نه ودیه تو عادت خراب تام برواجی وی ام دبن ودیه فاضیلتان. آلیکاریا خودیه کو وی سرکتنا ده سروان همو زحمتیان جبو ما پیدا بکه. آلیکاریا فده ببکرانه یا بدرسوزی پر بخوده بگریداییه. ده شوره زمر آیتا 5 و 4 ده. ای شاروی گاوی آلیکاریا فده بدگر همه یا بر بخوده بگریداییه. گاوا کو داخوازه کمر جخوده رهبه وی دما کو انبا وازن بگی جن خوده گاوا انبری خوده دن خوده و جهبدیتی یا شیطان درد کبن. در چلیکرون عربی ما به ناوی خوی رحیم نسرنه و داین و هفت فرکانان پی هف جبونه. به 12 ایسانان گهاندن آمه یا مرشیدی ما و کتن آمه تصوفی وی هر تم به افاده یا حمد و شکر آمه یا جبو خودی. رسول خودی ده حدیث آفاده از دوا فرمان دکم کهون خودیت پرزه بکن. مروی کد دجمنکتیه پیوی چاوا کن حادث پیره کلا یکی او خناست به. افدی خودی جی تنی بذکر خودی جی شیطان حلاز به خودی جوا راضی به. خودی جوا جی راضی به هوجه من محترم ام چاوا کارن زاروک و جوانیم خوش عادتین خراب بپاریزن. البت ببری وان دانو بر بخودی به. ده سوره تاریم آیت 6 ده فدی تعالی. بریا هر تشتی رشته دیده. گلی کسین کو هستی بگی جهاده خوا و مالباتین خوش آگری کو ازینی وی مروف و کبرن بپاریزن. دریا هر تشتی اگر ام بخوازن فلاش آگر بپاریزن گرک ام بخوازن بگیشن. اگر ام بخوازن زاروک و مالبات آفا یه آگر بپاریزن دیسا گرک ام بخوازن بگیشن خواده. اونی بیشن تیکلیا بی بخواستن آگیشتن آخواده را چیه؟ رسول خواده دشوار 214 ده. دما آیت عشیر خوی آخری نزدیک شیاربکه حادشه حضرت علی را بود. پرایشیان ده عرفات کمبکیه و جه شیرندن عربان را جیب بیجه. گلی کلین عبدالشمس، گلی کلین کابن وی، گلی کلین عبدالمانوف، گلی کلین هاشم، گلی کلین ابن مطلب. ای فاطمو خواج آگره جانمی خلاص بکن. خلاصیه جانمی بچیه برسماوی پر حیسانه. رسول خواده ده بیجه کو نا از جوار بیجن ده پشت وی دیاری اردیک ده ماهونی جمن باور بکن. او جی ده بیجن اری وی چاخی فبری دیده کلپتیشی و آزاوکی دجوار ها. او ین کو خواستنا ملاکیبون خواده ناخوازم بگیجن خواده وی تی کبن آزاوی جانمی. لورا جعالیه کی به جمره ده بیجه ها جانمی خلاص بکن او جعالیه دن و ای فرمانده که کو یه ناخوازن بگیجن خواده وی تخزرن جانمی. گرک هر کس بریا هر تشتی بخوازه بگیجه خواده. گرک خواه ایج جانمی خلاص بکن. گرک بزاروک و مالبات آخواه بی هستنه بی کرن. گرک وان جهنمی فلاس بکن. هر زاروک اسیر نفسیه. هر تشتی که دلی وی دچوی تخوازه لیده و بابی خواه بزوری تنگال دکه.
li ku derî nefsa zarokê we ketibe dewrê û bixwaze we ji bo emelekî nefsanî. Bike weste gerek em dê firsendeyê nedinî. Gerek em daxwazên nefsanî ji daxwazên ruhanî ji hev biketinin. Zarokên xwe pir hez bikin lê ji ber ku hûn ji wan hez dikin qet wan dejenere nekin. Heger em dihozin neslekî salem çêbikin, zarokan bînin dinyayê, gerek em rê zarokan bidin ku nebin tabiyên nefsê. Dema em vê aramancî pêk dînin, tiştê ku herî zêde gerek em qedr û qîmet bidinê nebikaranîno. Zoriye gerek em hezkirina Xwedê di dilê zarokên xwe de biçînin. Her zarokekî ku tê dinyayê li ser fitreta Îslamê tê, paşê dê û bavê wî dikin civû. Xwedê ji wê jî razî be, xocê min muhterem, me li ser mijara me de ji gelê xwe pirs kirin. Heger hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdeoyê bi we û bi temaşevanên xwe re parve bikin. Her cureyê girêdayîbûnê bi awayekî ji ber lêgerîna ji dil de ye û ger em bixwazin ji van girêdayîbûnan xilas bibin, gerek em lêgerîna di dilê xwe de ber bi xwediyê wê yê rastî ve bibin û bixwazin bigîjin Xwedê. Dema em dibêjin xwestina gihîştina Xwedê hûn çi jê fam dikin? Ez karim bêjim ku ev duakirin bi cîhanîna ferzan û tewekkûl e. Çi nimêj be, çi jî îbadetên dînî bin, bi cîhanîna wan ji bo min hem ji aliyê dil ve hem jî bi her awayî mirov nêzîkî Xwedê dike. Bêguman, her saniya ku em bêhnî dîstînin sedema şukra me ye, di her gava me de, li her saniyeya me de Xwedê heye. Ma em li çi yên din bigerin? Çi tiştê me digihîje Xwedê Teala? Îbadetên ku em dikin digihîjin wî. Li gorî min, ya herî xweşik hezkirina hundirê me dilê me. Li gorî min, ez karim bêjim ku ev du aniyet nimêjên ku em dikin, rojiyên ku em digirin û qurbanên ku em şerjê dikinin. Hemû sehabeyên birûmet, hemû ewliya, Mewlana û Yunus xwestine ku bigîjin Xwedê. Wan di jiyana xwe de rûyên xwe gihandine Xwedê û bûne dihaşt. Ma hûn jî dixwazin bibin wek wan. Ayrı ku, em di duayên xwe de wa dibêjin. Em dibêjin, ji bo xatirê ewliya û dîran tu duayên me qebûl bike. Çima, ma em nikarin wekî wan xapîj bin? Her çend em çi bikin jî, ev yek nabe, lê ez hêvî dikim ku em hinekî nêzîkî wê bibin. İnşallah. Em nebêjin nemînkûn e, lê em bêjin zemet e. Rêyekî ku ew dikin heye, ma em bi her re bikin. Ya Rabbê min, ez ji we hemû evliyayan. Dixwazim di vê jiyanê de bigîjim te. Xwedayê min jî bigîne xwe amîn. Xocên me yê muhterem, di hevpêvînê de mêvanekî me li ser ewliyabûnê de got ku em nikarin wekî wan paqij bin. Her çend em çi bikin jî, ev yek nabe. Gelo ewliyabûn mertebeyekê ku gihîştina wê zehmet e. Belkî di vê gerdûnê de tiştê herî bihet ewliyabûn e. Çimkî xwestin li ser me ye, erkama xwestin e. Xwestina ewliyabûnê, xwestina gehîştina Xwedê ye. Lê ku wê têk bîne, Rebbê me ye, di Ankebût 5 de kî bi dilê falayê bixwazê, Xwedê tepez rûyê wî digihîne xwe. Di Şûra 13 de kî beriya xwe bide min, ez ê rûyê wî bigihînim xwe. Wê demê tiştekî wekî ewliyabûnê re hettino. Peyva ewliya di çavên mirovan de wekî mertebeyekî ku gihîştina wê pir zehmet e tê hesibandin. Di diriya Xwedê de gunaha ku gihîştina wê herî rahet e, mertebeya ewliyabûnê ye. Çimkî hûn nabin ewliya, hûn ê tenê xwestina ewliyabûnê bikin. Xwedê wî wedike ewliyayên xwe. Xwedê wê hemû şertên de aliyê pozîtîv de di hundirê we de ava bike. Er li benda xwestina we hev xwestina gihîştina Xwedê ye. Kî bixwaze bigihîje Xwedê, ew roja ku Xwedê diyar kiriye wê teqez bê. Çimkî Xwedê ferman dike ku ew kes wê teqez bibe ewliyê Xwedê. Lî car Yunus dibêje, ewliyabûn xwestineke ji bo yê ku dixwazin şahî û dawet e. Hûn ê tenê bixwazin belê bûyîna dostê Xwedê xwestineke. Ji bo yê ku dixwaze şahî û dawet e. Yanî kesê ku dixwaze tepez dibe ewliya û dostê Xwedê, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji wê jî razî be, xocê me yê hêja, li ser mijara me de hevpeyvîneke me ya din jî heye. Heke hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdeoyê jî parve bikin. Xwedê Teala ji bo ku em li hemberî adetên xerab îradeya xwe xurt bikin. Dest dike ku em bibin tabîyî murşîdekî. Ku wê di vê rêyê de ji me re rêveriyê bike û nefsa me islah bike. Murşîd ji bo we çi îfade dike? Murşîd ji bo min di maneya dînî de ewliya ye, mirovên ku em karin dibêjin gihîştine mertebeya şehîdbûnê. An jî rasttir bibêjim dostên Xwedê ne.
Yani helbet derê wan da meşîn, wan ji bo xwe wekî mînakirtin ji bo mirovahiyê. Ev de mînakeke ku mirov rêya rast bibîne. Li ser vê yekê de ez qet nizanim. Ez çi karim bibêjim gelo mûşî çî zanayekî ilmî ye, an jinekê zanaya ilmî ye. Li gorî we gelo di vê dewrê de ewliyayên Xwedê yên gihîştî û murşîdên ku dijîn hene. Di vê dewrê de zor xuya ye. Yani di demên berê de dibe ku hebûn lê di van deman de ji bo min hinekî zehmet xuya dike. Helbet hene ez bawer dikim. Ew tune ne lêbelê neviyên wan, zarokên wan, cemaatên ku li ser şopa wan diçin bêguman hene. Xwedê Teala ferman dike ku em bi nimêja Hatitê wî murşîdê ku Xwedê ji bo me diya kiriye ji Xwedê bipirsin. Eger em bixwazin bigêjin Xwedê û nimêja Hatitê bikin. Ew ferman dike ku wê wî nîşanî me bide. Hûn li ser vê mijarê çi difikirin? Tiştekî gelekî muhteşem e. İnşallah ez bibim ji wan evdîn ku nimêj dikin, lê Xwedayê min zane. Ez dere wan nekim Xwedayê min ê delal, înşallah em bigîjin wî. Helbet dema mirov nimêj bike, ev tişt karin werin dîtin bêguman ya girîng îbadetên ku em dikinin. Yani tevgerên ku em nîşan didin. Em ê çawa karibin dostekî rastînê Xwedê, ewliyayekî bibînin. Li gorî we em ê çawa jiyên din cuda bikin. Bi rastî nem wan lê ew me dibînin, ez bi vî rengî difikirim. Xocê me yê muhterem di hevpeyvîna me de mêvanekî me li ser mijara murşîd de got ku demên berê de hebûn lê di vê de hunekî zehmet e. Di vê dewrê de murşîd hene? Di her dewrê de û di vê de jî murşîd te as hene. Slaytek me heye, carekî di her dewrê de her tim imamekî serdemê yê ku zindî ye û mirovan digihîne hîtapaz heye. Bi esaletî yan jî bi wekaletî di her demê de Resûlên welî hene ku ayetên Xwedê bi zimanê dayîkiyê wê tawînî şirobe dikin. Di her demê de murşîdên welî û murşîdên wekîl hene ku heft konah û çar teslîmiyetê dijîn. Ji ber ku mirov rastîn Qur'anê nizanin dibêjin. Murşîd di demên berê de hebûn, murşîdê dawîn pêxemberê me ye. Êdî ji niha û pê dahatina murşîdekî nemimkûn e. Lewra gotinên wan mirovan û rastiyên Qur'anê li hev nakin. Niha hûn li ser ekranê sileyta me dibînin. Tu dema wisa tule ye ku tê de Resûlên hişyarker û mizînman tule bin. Xwedayê Teala Resûlên ku di her demê de şandiye ji bo ku mirov îtaatî wan dikin dişîne. Di zimanê wê tawînî şîrovan dike, di wî Resûlê em digihîşin hîdayetê. Xwedê dibêje, bêyî wî Resûlê ez azabê nadim wan. Ez hemû hepîfatin. Ewliya jî hene lê ew ne murşîdin. Dibêjin ku di dema me de murşîdên ku dijîn tune ne. Na. Ma Xwedayê Teala ji ber ku Xwediyê esmayên el-Edil û el-Hek we. Gelo mimkûn e ku mirovên dewrekî bi murşîdên wan ne bihêle û mirovên dewra piştî wî bê murşîd bihêle. Xwedê dibêje hûn di kîjan dewrê de bijîn ta ez ji bo we hemûyan hîdayetvanên min wê bên. Di hedîsa şerîf de tê gotin ku di her dewrê de kesek wek nûnerê min xelîfeyê bê demê ye, ew îmamê nimêja Fuzûlê ye. Sê kesên ku Hezretî İsa temsîl dikin. Heft kesên ku Hezretî İbrahîm temsîl dikin. Çil kesên ku Hezretî Musa temsîl dikin. Wê di nav ummetan nihamnet tekez hebin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xocê min ên muhterem. Pirseke me ya bi vîdeo heye ku temaşevanê me ji me re şandiye, heger hûn mûnasib bibînin, em bi hev ve temaşe bikin. Paşê em bersiva wê ji we bixwazin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocamê muhterem bi destûra we ez dixwazim pirsekê pêşkêş bikim înşellah. Em dibêjin emek mirov azadin lê em nikarin li hemberî cixareyekê telefonekê an jî adetekê xirab derkevin gelo. Kesê nikaribe li hemberî nefsa xwe derkeve azad e. Asselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xocê me yê muhterem, temaşevanê me dibêje ku em dibêjin em azadin, lê em nikarin bi ser cixareyekê telefonekê an jî adetekî xerab de bikevin. Gelo mirovekî ku nikaribe gotina xwe bi nefsa xwe bidekirin bi rastî azad e. Li ser vê mijarê hûn çi dibêjin? Bêguman bi rastî pirseke pir xweş e. Em bêçare ne û mekabin wekî ku belayê me jî anî ziman ji ber afatên di dilê manevî yê nefsa me de. Em bi seriya xwe nikarin ji gelek tiştên ku em pê de girêdayîne xelas bidin. Em dibêjin em azadin lê em hêsî lê cihareyî ne em dibêjin em azadin lê
em hêsîrê telefonekê ne em dibêjin em azadin dê bi rastî. Em nikarin gotina xwe di ser gelek adetên xerab derbas bikin. Azadiya te kes xulamtiya ji bo Xwedê ye, erdbûna Xwedê ye. Ewlehiya herî mezin jî dostbûniya mirovan e. Heke mesele ev bedema em jiyana dinyayê dijîn hinek xwestinên dilî û adetên ku ji têkiliyên me yên bi şeytan re çêdibin wê hertim hebin. Heya xelasiya ji wan jî dîsa hertim ku sibartina Xwedê ye. Xwedê te ana te qez alîkariya kesê ku alîkariyê dixwaze dike, derî ku bikevin tesewufê birayên me yên ku şixare vedixwarin, an jî ketibû nîvtîlaya arafê piştî tesewufê bi serketin ku va nîvtîlayê xwe berdan. Lewra bi tekskiyeya û tasfiyeya nefsê em karin di tefezê ji her cûre adetên xerab xelas bibin, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xweceyê min ê muxterem li ser em nişara me, hevpeyvîneke me ya din azkakê heye. Heke hûn münasib bibînin, em bê vîdyoyê jî biweşînin. Xwedê Teala diyar dike ku tiştê herî girîngê ku em ê bikin. Da ku valahiya dilê xwe ne bi tiştên bi zerar, lê bi hezkirina Xwedê dagirin, zikirê pirê Xwedê ye. Li gorî we, di mirovekî ku zikir dike de çi diguherin? Ji bo yê ku zikirê dikin dibêjin ku nûr ji rûyê wî mirovî dibare. Tê gotin ku ev nûr di rastiyê de ji çavên wî an jî ji axaftinên wî kifişt bibe. Ger tevgerên wî ne di riza Xwedê de bin, bi reng gerê li berkirina wan tê girtin an jî tê dîtin ku karên wî yên xêrê zêde bin. Di mirovekî ku zikir dike de çi nêrîna wî be, çi fikir wî bin, çi jî nêrîna wî ya li ser dîn be, yanî ji her alî ve gelek tişt diguherin. Bi rastî ez divê mijarê de neperim tiştekî pir rast bêjim. Gelek mirov hene ku pir zikir dikin, lê dîsa jî mirovên pir xerab in. Me bi wan kesên ku zikir dikin û bi rastî jî nûra rûyê wan li rûyê wan dixe, nêsîbdar bike mirovên wisa hene ku gihîştinê wî. Roma ez nafikirim ku her kesî zikir dike mirovekî rast û dirist e. Kesê ku her tim zikirê Xwedê dike, li derdora wî û di xwe de çi diguherin? Yanî kare bibîne ku mirovên mîna wî zêde dibin û mirovên jê dûrkêm dibin. Em dikarin bibînin ku mirovên bi heman niyetê bi wî re tên. Wekî mînak cemaatên di eynî fikrê de ne, an jî bereva jî vê, kesên ku derin cên xerab ji wî dûr dikevin. Gelo li gorî we, çi tişt dihêle ku ew kesê zikir dike bibe mirovekî rast? Li encamê de bi nêrîna min, xwedayê min ê delav ji cihekî bandorê li wî dike û dibêje: Tu vê zikirê dikî, lê tu vala meke. Ji cihekî jî dibêje wê xweşipûniya hundirê dilê xwe derxîne. Bila bi salan nimêj bike, bila bi salan zikirê bikişîne. Lê tiştî ku wê fesadiya hundirê wî sererast bike, dîsa tenê Xwedê ye. Di hevpeyvînê de mêvanekî me got ku mirov bila bi salan nimêj bike, zikirê bikişîne, yê ku wê fesadiya hundirê wî sererast bike dîsa Xwedê ye. Gelo ji bo girtina alîkariya Xwedê, niyeta me jî girîng e. Bêguman ji bo girtina alîkariya Xwedê niyeta me bi teazî girîng e. Têkiliya navbera me û Xwedê li ser duayê tê avakirin. Di bakara sed û heştê û şeşan de dibêje: Heke evdênên min ji te dipirsin, ez nêzîkî wan im. Ez îkaletî duaya kesê ku dua dike dikim. Lê bina ew jî îcadetî deweta min bikin. Dilav dibin mûmîn û bi vî awayî bigihîjin îrşadê. Lewra bi deweta Xwedê xwestina gihîştina Xwedê û bi teskiya û tasfiyeya nefsê gihîştina alman ji herî xweşik, yanî îrşadî. Xwedê Teala amenan li gorî niyetan dinifîne. Pirsgirêk jî nivîr e, heke niyet tune de, ew kes nikare derbasî amel bibe. Alîkariya Xwedê Teala pireke ku li ser îman û xwestina me ya ji Xwedê hatiye avakirin. Heta em alîkariya Xwedê Teala naxwazin, ew alîkarî nayê. Xwedê Teala ji bo ku hemû mirov bigihîjin behtewariya dinyayê û axiretê tenê û tenê dixwaze. Ku ew bi îradeya xwe ya azad, wê armanca gihîştina zata Xwedê ya ku Xwedê ji bo wan diyar kiriye û ferz kiriye, bi xwe bixwazin. Yanî xwestina wî ya gihîştina Xwedê ye. Niyet ji emel bilindtir e. Wasitan emelin. Arman jî niyetê diyar dikin. Mirovên wisa hene ku amelên cinnetî dikin lê cihê ku ew ê herinê canime ye, ji ber ku arman jîn wan tune ne. Mirovên wisa jî hene ku amelên canimî dikin lê cihê ku ew ê herinê cinnat e. Wan armanca xwe diyar kiriye û bi alîkariya Xwedê gunehên wan hatine pêçandin. Cihê ku wê herinê qeta yekema cinnetê ye,
خودی جوه راضی به. خودی جواره جی رازی به خوجه می محترم دیسا پرسک میا به ویدیو هیا کویک جی تماشوانی مگی هندیه ما هکه هون مناسب ببینن ان به هولی تماشت کن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خوجی می محترم به دستور و پرسک من جواره هیا. من قاندلا هوالان دمیجاران گریدایی بونی ده چقاس بباندوره. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوجه می محترم هگرم پرسا تماشوانی خود دوباره بکن نقاندن هوالان دمجارا گریدایی بونیده چقاس بباندوره خودی جوه رازی به. تر پر گرینگه. حتی افندی مبانگیده و بالاند که او هاد بیجا هوان زاروک نخوابون بنکینن. رسول الله سلاوین خودی نی بن افندی ما. مرو لسر دینی حوالی خواه. هاوردورا کو آتل لینشمندی تو بابتر گرینگه. هر آکل لگوری هاوردورا کو تیده شوراوی هاوردوری کزانجد که. اگر هیچی مرو بکی ده هاوردوری که کو همو فرمانین خودی نیکادخه و همو کدفین وی لی سربست تندگیشت به شوری. وی دمی آکلی و هر دمجی داخوازن نفسی را روناخیا کسک دهینه وی وان تشتان تبور بکه. دمو هون هوالان بنکینن بالا فابتلی کو اول سر ریافه دیبن. هکه هون راستی کسین کو نل سر ریاخودی نبین مانداوتی ریاخودی بکن. لی بلی هکه پشتی حولانین وین درج وان او یک ابو نکر وی دمی دست وان بردن. جبیر نکن هکه هون بکوین بن باندورا کسین دن اوی و بکشینن ناف هری. لی هکه اون براستین فاده تلبی کرن اون هم خوا حلاس بکن هم جی ببن وسیله یا حلاس بون آوانجی خودی جوه رازی به. خودی جوهش رازی به خوجه می محترم. خوجه می محترم ام هاتن داویا برنامه کدن. جبو وان آگاهی قیمتر این قوه دانه ام پس سپاسیا ودکن او ام گوتلین داوی دیسا جوه را دهیلن. ام هم تو شکل بی داوی دکن کو ام هاتن داویا برنامه کدن. و خواستنو کو ام ده بحنیله کدن ده دیسا ده ربن رانتا ازلا سنوات و همو خشبون فاده لسرمه همو یامده. ام جدل زوا همون پر و پر حز دکن. الفاتحه مع الصلوات. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشوان و گفتارین میم بقیمت به هویا کو امس بده اینی ساعتی ده برنامه میا صحبتین رمضانیه. به دکتر عبدالجبار اوران را دیسا بگی هیشن هب خدی جوه همون راضی بی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جدری خواه جوا پرو پر حز دکن. بیف خواستنا کو بلکی حتی ایرو کسی جواره نگوتیه کو سرا گردونیه ام جواره اشکره دکن. از مستی ددم ور. جدر بخوازن بگیشن فادی. تما که هون جدر بخوازن بگیشن فادی هون دست راست بخوادی و تین کریتان. بخوازم که دنیا جبو ببرچنه. بخوازم که هون ببن فادی همو چنه تا. فادی جواره موران وازی به ام جدر یخواه جواره درو پرست دکن.